Silav bînerê ja bînerê Badînan bînerê bernamê Stûna Miraza. Eva mû geşnê xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraza ku bernamekî taybet bi Êzdiyavê girêda ye. Bînerê ja di vê xelekê de em dê li ser rewşa Şingalê çekê axivîn. Dîsan jêk aye boçî heta niha xelkê me neziviriye Şingalê ye. Aye ji aliyê siyasî û iqtîsadî û bêjîn û aborî ve jêk anku bêjîn civakî ve jêk çî hatiye kirine di nêzîkbûna şeş salan de li ser cînosaydkirina Êzîdiyan. Ev pirsyar û çend pirsyarê dikin şik dê ji mêvanê xwe hêja rewşenbîrekî ji devera Şingalê Kekê Xelef Hamo ku mêvanê vê bernameyê ye. Kekê Xelef tu bi xêr hatî bo bernameyê Cînosayd Stûna Miraze. Hûn jî bi xêr hatîn ser sera ser çava. Kerem bikin. Kekê Xelef heka em ji vê pirsyarê dest pê bikin. Niha wez'ê Şingalê çawa ye? Çî ji aliyê bêjîn yê siyasî ve, ji aliyê aborî ve an ku îqtîsadî ve Yan jî ji alî avadankirinê an ku temîrat ê de Şingar de çî di borîna van şeş sala de zêde bûye li wê derkê wez'ê wê derkê çawa birêve çi? Wez'ê wê derê ê emnî nihoy baş e. Ne weke berê ye. Ê iqtisadî ev çandin dronaka hatî wê rekê baş bû. Yanî wekû do bine tehtê nîne Şingalê de emorekî iqtisadî Şingal çêbibê. Yanî her kesekî çûye wê derê çavê wî li munezemaya misaedata ye tiştekî bikin wan nema şerîkat nînin bişixulin wezîfet nînin tî bişixulin. Heciye çûye wê derê mucered êdî hêviya misaedat naye. Ê karibê ji xwe re şixulekî bike li daxilî wê derê de dikirim heywanat bin pezî wê hebin istifadeyê nê bike yanî wekû do Tiştek li Şingalê de nîne meselen xedemateke Şingalê de nîne heta ke muwatinê ê li wê derê istifadê jî bike. Belê keke Xelef te behsa çandinê wan kir. Aya bi dîtina te çî metirsî li ser çandinê heye? Ji ber ku werzê havînê gelek agir lê çêdibin. Aya bijin trompêlê bi taybet heyî nîne kêt agir vemirandinê ku Xwedê neke tiştek lê çêbitin ew dexlê wan bête sotin ew bitin ku zûtirîn dem gihanê vemirînin. Zanî Dijmin daimen hawil dika texrîbê bika û ê bilmiqabil xisaretê pî bika. Heke ji dijmin hat taban xeterî û tirs li ser dexlê heye bişewitînin. Par şewitandin bes ev sala kêma ne weke par e. Elhemdulillah heta niha dirûn wa çêdibê alem istifadê dike ê erdê wî çandî bê hinek istifada xwe dika kêrtê qûtê wî Vê zivistanê jî re bê. Belê kaka Hemo Xelef bijî gelek cara behsa wê çendê têta kirin ku xelkê Şingalê bi zivirta Şingalê. Yani eva nêzîkî şeş salan du mehê mayîn meha û nîvek tiştekên mayîn ku bita şeş sal ser wê cînosaydê. Dîtina te boçî xelkê me heta niho ne ziviriya Şingalê? Xelkê me na zîvirê ji nuqteyekê xedemat nînin. Nena hikûmeta Iraqê îhtîmama heta niha bi Şingalê nekiriye. Ne kahreba, ne misteşfiyat, ne medaris, dewayreka hikûmî nîne li wê derê heta ke îstîfadekê bike ev nuqteyek. Nuqta dîtirê şerîkat nînin çindî bişixulin. Wezîfet nîn çindî bişixulin li wê derê yanî alem çi li vê derê û çi li wê derê bê em minêkê me divîn nuha em li wê derê bane yanî bi şeş sal em li van çadira de em aciz bûyîna heke emorek li Şingalê de çêbûbaya îstiqrarek çêbûba ji yek fahim kiribana em vegeriyabana me ji vê derê xweştir bû. Belê bi dîn gelek car hikûmeta Iraqê yanî Ereba zivirîn te Şingalê. Ev jî nav te metirsî ku careke dî arîşe di navbera Êzdiya û Misilmana de ev bijîn wan Erebê di wê rêkê de çêbin. Teban em kesî me nîna serê xwe li me bişînê û bi navê Êzîdiya dîfaa Êzîdiya bika. Ereb ê di wan heyna û kitlê di wan in mezin in. Ew karin ê di xwe vegêrin. Bilê heke siba em vegeriyane Şingalê silh nebê. Me wan jêk fîm nekiribê mucrima teslîmî ê hikûmetê nekin û xwe ji mucrimê xwe berî nekin û însanê Êzîdî kuştîn û malê wan birî û erdê wan hetikandî û heta niha li destê wan deyna êsîrê dê Êzîdiya û bi ser wê de îca niha difiroşina me. Erê ew kirîn û firotin çawa ye? Yanî ev beş nabite ku egerekî wê çendê ku DAIŞ wan bijîn keçê êzdiyê me, zelamê me êzdî. Ew bikirine wekû sil'ekê bi xwe bo faydê xwe ku bitir xelkê me li nexwe hilgirin û veşêrin da ku bes pareyê dest xwe bînin. Eya hikûmeta Iraqê pê divê çi biketin da wan? Hikûmeta Iraqê ma jî divî heke rast e em muwatinê di Iraqî bûn û conosayd hate serê me û îhtîmamê me bikin heqê ê me ji mucrima bibin lazim bû qirarek isdar kiribana Hukmê îdamê li ser wî zilamê DAIŞ bê ê îhtîfa de bi keç û jinê de zîdya kir û ê ticaret pî kir û xerama heft qas qerarek sediran bana û wan ê ji xwe ber keçê û zar wê li me wê şandbana ê gotbana em ne mecbûr in siba heke keşifê ev yê êzîdî bê li ba me û de'we û qerarê li mehkema îtîhadiye li Iraqê li hikûmetê em mewcûd e em xerametê bidin û em Sibe îdam û hukm bibin. Ev qerar ke dabana ez Salihê Êzîdiya bû, heta nu ev qerar nedayîne. Yani Êzîdiya daxwaz kiriye ku ev qerara bête kirin. Yani me hey me bêjin civata ruhanî me hey gelek parlamenter me hey berpirs me hey erê bo çi daxwaz dakin bêjin çalakvanê Êzî me hey rewşenbîr me hey rojnamevan me hey yani xelekek me zorê hey ku biaxivitin bo çi heta nu daxwaz nekirîne. Daxwazî kirîne Belê. bes ke heta nuha tenfîdek nîne. Ev mucrimê dika îtîrafat kirîn li ser televîzyonê û bilmiqabil gotiye ez jî mutehmim û ev cerîme ev êzîdiya kirîne û îtîrafat û mihakemê di wan şeş sala kemilîne û hukmê wan wê îdamê derketiye û ey tenfîz nîne. Yanî çaxê ke yekî bigine hepsê de ji çi re vegirtîne wê qelewkên wê firoşin ew ê ke îdam bi heqê wî sedirî wî mucrim bê wê îtîraf kiribê eqel şîwe dilê me êzîdiya xweş kiribaya wê dilê Ê Şingaliya xweş kiribaya gotibaya vî cerîme kir hevçend zilamî dê zîdiya kuştin û keçê di wan birin û ticaret pî kirin û û erdê wan hetikandin. Wê edam kiribana da bû baba ebre ji xêr re ji ecyalê dîtirê re wê gotibana ennehu êzîdî muwatin in ew jî weke şe'bê Iraqî bê firq û dûr ne derecat in. Bes em derecat in. Hikûmeta Iraqê heta niha ey tihmam bi êzîdiyan nekiriye, bi Şingalê nekiriye. Ne mesela xedemata û ne meseleka wan a siyasî bê û emnî bê hatine Şingalê himayê bikin. Şingal jî erdê Iraqê ye. Kezê bilalê bidine a xelkê. Qerarek li destê êzîdiya de nîne. Qerara heye em miraceê dikin. Imanên me miraceê bikin, museqifên me miraceê bikin, meclis ruhanî miraceê dike. Faîdek heta niha nîne, netîce naniye. Çaxê ke zilama Mirace'a ji hevalê xwe kir û hevalê zilama heqîqetê zanibê û zilama re nekir û ew hikûmeta qerara li destê wan de ye. Yanî niha gama xariyekî bir wê sibe bîjê çawa te hikûmeta mewcûd e te telba heqê xwe nakî. Me telba heqê xwe kiriye û ew ê mutehim wê li qefesê de ye û hûn îcraata heqê wî nabin. Femana em ne muwatinê ê derece yek in. Heke muwatinê derece yek wana Her kesekî îtiraf kirî ji van mucrima wê îdam kiribana, sibe da silhek çêbûba, da siba dilê me xweş bûba, bes însanê tecawul ser erdê me û şerefa me û malê me kiribê û em çine Şingalê û em bibînin muşkilê çêbê wê kuştinê kin. Heka hikûmet bê hebs bê sed carî bila hebs bê însanê ke teerridê erdê min bî û malê min bî û ez bibînim û hikûmet îcraata bi heqê wî neba. Taban istiqrar çê nabe. Em telba vê yekê dikin hikûmet qerareke cerî bibe bi heqê van mucrima da dilê me bê xweşkirin em bijîn em muwatinêt êt Iraqî ne bê firq û dor. Bile kak Xelef bijîn piştî cînosaydkirina Êzidiyan 38 2014 teqrîben bo nêzîkî salekê û du sala jî Êzidiyan daxwaz kirin yanî nasandina cînosaydê Dîsan jî yek bijîn teleb dikin hîmaye deweliyê bi wan bête kirin, hicre cemaiyet hate diyar kirin. Yanî gelek hêvî û daxwazî hebûn wan. Yanî em dibînîn ku bes çar sê çar saleka xelkê me wê ji wan hêvî û daxwaziya keftî yanî êdî behs nakete. Eger çi ye bo çi? Tu zanî meseleka me ya em dibîjin heke te kevir serî gir kir her kevira. Yanî nema yek nemaye museqifê Êzîdiya, meracîê dê Êzîdiya, ê dînî, ê siyasî, il mihafile heke telba cînosayîd nekirîne û la yezal em telba cînosayîd dikin. Bes heta niho netîceyek nîne. Heta niho tenfîdek nîne. Heta niho meqabirê me cemaî îcraatekî besît wî birin û çûn rûniştin korona kirina hicetek. Yanî îcraateke bi heqê Cînosayd nebirîne ji me re û tiştek ji me re tenfîz nekirîne. Himaya diwelî. Em ê çilo bikin ji himaya duwelî heke himaya duwelî vîbaya tiştek ji vê hemûkê nedihate serê me. Himaya duwelî hatibe sibe qerarek dabe ya mesaliheke wê bê em em hêla bin em ê çi bikin. Ma ji Iraqê divê Iraq emûrekî emnî ji me re çêke, xedemata ji me re çêke, silhekê bike heqê ê mezlûm bidê tê ji zalim bibe hingê veger wê ma hemûka xweş baya û her ew ciyê maye û em bi vê derê ne mirtah ne newim li çadirekê ne ev şeş sal e ev em bîjin bilanê min li vê derê bin em terka Şingalê nadin Şingal erdê maye wetenê maye me şehîd dayne me temen daya bi sala û zemana em rehet nahêlin meselen Şingalê ji dijmin re bimînê bes ka zirûf kete berda ev zirûfê ê vê nesaxiyê kete berda ev jî muşkileyeke mezin e. Em li hîza vê sekinîne Hecî gavaka îtîfaqek çêbû ma hemû gat vê em vegerîne Şingalê. Belê te behsa wan meqabirê cemî kir yanî berî vê nesaxiyê şik belkî berî diyarbûna vîrusê korona şik yanî bi rastî jî çendîn sal hatine îhmalkirin yanî ew ew meqabirê cemî têzî yanî kesî girîngî pê nede yanî niha diyar e hêceta bijîn hebûna vîrusê korona Dê bitir gîro bitin. Yanî ew laşên miletê me, xelkê me li wê derkê dê mînetin saleke dî û du salî dê li wê derkê ku bê pirê resmên êziya bêne ewkirin û veşartin yanî. Ew wê mînin lê nihaka niha çûn vê şîrin herekê tirbeke remzî jî çêbike. Zilamê xwe rê li vê korê de bê tiştekî şestiyê wî bir ewek bir. Hikûmet qebûl nake wê bijê çawa we tecawuz kiriye û ma gotiye ev meqabirê cemaî ne. Ne hikûmet tê îhtîmamê pî dike û şixulê dirist bike û nedihêlin xwedanê ê di cînosayîd zilamê xwe meqabirê xwe ew bikin herek bibê zehmanê xwe û ew bike. Em li hêviya hikûmetê û minezima însanî ke mesûla meqabira rabê û keşif bike û ededê wan û herikê Kî aîdê kê ye? Heta nuha tişte nebû. Em gelekê keyfîn bîdaya wê me got qence wê miqabira kemilînin û ew kin. Yanî ev jî hesabek bû li ser me. Bes pa heta nuha netîce nîhayî dirist nebûye. Belê hebûna du îdara keke Xelef hebûna du îdara bêjin devera Şingarê bi taybet îdara ser hikûmeta herêmê ve îdarek ser hikûmeta merkezî ve. Ev çend kartêkirinê an ku tesîrê li xelkê diketin, li deverê bi xwe diketin ku meşerî lê neyne çêkirin, xelkê me neziviretin, em nehiyet lê peyda nebitin. Hebûna du îdare çawa dibînî? Du îdare xisara me ye. Yanî ez sibe çûme Şingalê û min bi vê ez miamilekê biqedimînim Seyid Qaymeqam jî re vê biweqeînê ya Seyid Mudîr Nehya divê ez ji wê derê Şingalê ez bême Duhokê li min gelekê kelfe îhtîmaliş ji mesrefa ke ez ê kim û teabê û mesafa dûr ez ê îhmal kim ev mesleha min xerab bû. Îdareke muwehed Şingalê re zirûriya û hecî gava îdara muwehed li Şingalê îstiqrar bû muwatin jî ke îstiqrar bin û wê zanibin û her kesekî ka bivê vegeriyê men'a wî nîna, kesê nevê vegeriyê başqe ya. Berê jî min Şingalê bûn hineka bar dikir dihate Şêxan digot me çin şixul ji wir li wê derê heye em ê şixulê xwe şixulnê xwe bikin. Yanî ne şert e no miye bil miye hemû vegerîn bes papaya bitir wê vegeriyê me divê em aciz bûyna. Em vegerîn. Baş e sibê dibêjîn biryarek hate dan ew kesanê destê wan gel DAIŞ bêne sizedan an ku bêne hukûmkirin. Ê hûn wekû xelkê Şingalê û Êzidî hûn misteed in misalehê li gel wan kesanê dî bikin ew ê destê wan gel DAIŞ ney Şingalê de? Taban em nikarin yekî berî bitehmînin û ê mucir cerîme me kirî û em çin ê berî bikujin û em bîjin ê dîtirê were merheben destê xwe bindê. Hecî gava ê mucrim hate teslîmkirin û hikûmetê iqaba wî dayê tê me dît innehu heqê me jî biriya, hingê her kesekî berî silhê vî re kin û şixuleke adiya û ne em didê ê beşeriyê û însaniyetê ne her însanekî ke wela ne ji miletê me bê em ya dijminatiya wî bikin ya em şerê wî bikin. Ne Şingalê hemû kêm kuştin. Merûf in ê dika em kuştîn. Wê malê me birîn, wê tecawizê ser me kirî di merûf in. Navê di wan ba hikûmetê ne û ê di eşaîrîn û ê ke ji cerîmê û kuştinê xelas bûyîn, hatîn bi çavê xwe dînî û nas kirîn, di mewcûd in. Her însanekî îkey mucrim bê û me delîl qedimandine ser û hikûmetê heqê me jî bir, şixulekî me bê berî nîne. Ema ê mucrim teslîm nekin û ew mal xwe tebah bike, ew jî kî weke wî yanî himaya mucrim dike û dîfaa birayê xwe ya pismamê xwe dike ya yekî ji eşîra xwe dike, taben em silhê wî re nakin. Belê keke xelafakan beyne bêjin ser xirkê me Şingarê di nava kampa de yanî wekû ma gotî nêzîkî şeş salan e aware bûyîn Şingarê. Niha wez'ê wan di nava kampa de çawa ye? Em dibînîn gelek cara munezema şek wê dikêm bûyîn yekcarî wê dikêm bûyîn nav kampa de ku harîkarî nehate kirin. Yanî van şeş sala de niho jiyana xwe çawa derbas dikin? Ê Xwedê zehmet e. Yanî her kesekî ke ratibekî wî nebê, şixulekî xwe neke, îstîfadekê nebê ev zehmet e. Bes cemaeta me hate vê derê destê xwe li ser yek nekirin, rabûn bi xwe felahê kirin, ziraet ji xwe re kirin, ji xwe re çine şixulê yewmî ya ê meaşekê wê îstîfadê bike ê nebê ev zehmet e. Yanî çavê wî li munezematê bê heta bê ya mehekê bidê tê ya yekê nedê ya wele mîzaniya ekê ma kêm kirin ev zehmet e. Ez bijima ta munezema ne weke berê musaedatiyê dikin munezeme jî hinek îhmalî li ba wan çêbûye heke mesela madiya û heke meseleke siyasiya em nizanin. Yanî musaedatê kêm in. Ji dîla berê her mah dan carna diçe du meha sê meha carekê tiştekî din nefsê 11000 dînarî daxilî kam. Diyar ew 11000 jî yanî bi rastî jî bo weko yekî xêzaneke çend nefereke bi têrê naketin yanî bi rastî wez'ê jiyanê ji gelekê bi zehmet bûyî. Ew bi kula ehwal têrê nake. Mesela ez bijim te têrê bike têra kesî nake ew. 11000 dînarê te çi ye wê têra çi ke? Têra tiştekî nake. Bes ba hema ji tune baştir e. Belê keke xelef bijîn no bijîn Iraq û Kurdistan û cîhan hemû bijîn cîhan hemû jek mijulî vîrusê koronayê ye. Mixabin yanî di van rojê dibirî de şek çendîn haletên vîrusî yê zêde dibin di Kurdistanê de. Ev jî bi te metirsiyek li ser wan kesan ew ê di nava kampa de bi taybet xelkê me kampa. Îroka pêtîviyê xelkê me di kampa de çi biketin da ku bêne dûrkirin ji wî vîrusê metirsîdar? Bi Xwedê dîfaeka me nîne bes tewcîhatê dike sihet da û wezaretê daxiliyet da wan tewcîhata em îltîzamê pî bikin mesela ev kemameyna dest û şoştinên gelekê mixalete nekinin neçine baya ku du seyrana nekin lê ne ser me ya Hifada aîletê xwe bika. Yanî siba ez çim li nê mala bigerîm û lasa mihela ez li bayekî î misa bi feyrûz merada korona rûn nîm û ez bêm min aîletê xwe hemû demirand. Felazim e wacib e li ser me em îhtîmamê bikin, em nesayîha û em êrekê xwe dûr bidinê tê silaheke ma dîtirê nîna. Ji ber vê me re. Belê di nav kampa de yanî gelek çadirên me pêk ve yanî bi rastî jî divêt îro vê heyamê de çekê xelkê me têkiliyê jêk veketin yanî ne her seredana yek û du bikin eva biştenik vî cîyanê di nêzîkiyê kin xelkî nêzîkiyê di nav kampê de dibite metirsî daxwaz kin ku bi rêya vî bernameyê bi rêya we ji ku an xelkê me hişyar kin da ku bijin bêne dûrkirin ji vê vayrosî. Îtîadî mesela çadira bîdayeka em hatînê tê çadir tesmîma wan e wisa na. Nêzîkî yek bin em nikarin û ji yek dûr bidin. Yanî ke min êka me baye berî vê meredê me vê rikê ji yek dûr hewa mesafe hebaya bî bida zilama û tenfîs hebaya pêk beyne ji ciyê teng. Ev canibek yanî kampeyê ka mesela her dê tirkî çêkirîn gelekê tengir ma yê dîtirê baştir in mecal baştir heye. Mesela ka em çine baya ku do û em bîjin Yani heka xul baya ku duşrun yani kemama yani kemama labka berxo kan tiştekî adiye yani kemama yani mixabin yani xelkê me dibînî şerme ku tu îro kemama derkevî na ne şerme dizanî lê ne ne meseleyekî bi wê çeşêr wê bîje bila nez bimirim cebheya ya heybe ya serê xwe danaynim Ev malxerabûn e. Miletê me hemû em li van kampa de ne. Heke min kemame da ber pê xwe hinek misaedeya ji min re, ji mala min re, ji milet re, ji cemaeta dîtirê re ne heybe lê ne wezîrî dine ber xwe, reîs cemhûrî wî de ber xwe, hikûmet, mitheqef. Heke ne tiştekî fayde baya çiyê nedikir û nediweziandin û nedana eber kepûyê xwe. Yanî şekî dirûriya. Ev tiştekî dirûriya em iltizamê pî bikin. Belê kekê xelef demê me ji dimayê heka teke peyva te dimayê te axivneke dimayê tiştek hebetin bêjî. Xwedê ez xêrhatina we dikim. Em gelekê ji we memnûn im heka hûn dengê me bigihîna cîhatê mesûl bi tir îhtîmamê me bikin û me ji bîra nekin û çend gazina me hemû keş hikûmeta Iraqê ye. Lianna em tavê hikûmeta Iraqê ne, Şingal li destê wan de ye, heta niha wan tiştek ji me re nekiriye. Bila nebêjin li Kurdistanê ne û li wê derê ka mûrê xwe bidebirîn. Em li wê derê tabiî wan û her wê bijîna me werin vegerîn. Xedemata ji me re bikemilînin. Ti xedemata nekemilînî ez ji çadirekê bême çadirekê min çi fayde kir? Heke mala min a xerakirî bê li qadê bê tiştek nebî. Heke ez bêm kehreb nebî, heke ez bêm medrese nebî, heke ez bêm sihe nebê ez baz dime ya Mûsilê ya Kurdistanê. Yanî min fayde nekir ev gaznama ev e, hecika va ev tişt ew bûn mani'nî ne kes nabîje me çi. Gelek memnûn gelek spas bo te ku tu li mêvanê bernameyê Stûna Miraza bûyî gelek careke jî gelek memnûn bo te ku tu hazir bûyî li vê bernameyê. Memnûn Kakê Ezîzî hûn serçava bên û teşerifê xwe dikin. Bele bînerê hêja li her kam dimaya hatine dimaya vê xelekê ji bernameyê Stûna Miraza heta xelekeke dî mêvanekî dî li bin çavdêriya Xwedê bin. Esmanê, esmanê.